Navê me Azad Ebdulkerîm Osman e. Em di asayîşê de bûn mekteba siha. Berê me li tebqa bû em ê derman bibin tebqa. Em çûn me dît siyara wana ji eraziyê tên di fikra me de Emerîkî in bi rastî em sekinîn ji bo em rê bidin wana kê giyan me yanî giyan cem me û rê li me girtin û giş daketin û em ketin desthilatê. Efrîn Xelef bi rastî piştî em hatin girtin Bi ribik saetê bi ribik saetê dengê fîşeka hat. Piştî du roja heya ji me re gotin ku me yek kuştiye navê Efrîn Xelef e. Em neh pihisiyan ku heval Efrîn şehîd ketiye. Nefsa cî bû. Ji me re gotin nefsa cî bû yanî. Destpêkê em em girtin em birin gundkî navî ya em li Beramîl ya em Sarî jî bû. Em li wê derkê çend roja man piştre em birin heya Silûk Herrî em birin Silûk. Em nefsa cî bûne. Em nefsa hepsê de bûn. Hepsa Silûk a Asayîşê a kevin. Em bi ehlê xwe ne tiştaxilîn bi carekê re. Tune bû, her tişt memnû bû ser me. Em tenê di xurfakê de bûn di do û her tişt ser me memnû bû. Em tenê di xurfakê de bûn ji ter bûn û ne diştin ne em kesî bibînin û ne kes tanîn cem me û ne diştin em kesî bibînin. Yanî em ji nav xelkê gişî derxistibûn. Yanî heger hebin jî em nizanin bi rastî. Na hikum, ma hikum, ne hikum bû ne tiştek. Na ne mehkeme hebû ne tiştek hebû. Em ji wê derkê derneketin me kesî me re tişkî nekir. Na hikum ne hikum hebû ne ji me re digotin kengî derkevin ji me re nedigotin ne hûn ê derkevin ne dernakevin bi rastî em nizanîbûn tişkî. Çend rojê ew tenê hebû jê û pê de nema kesî îşê xwe ji me anî yanî tenê xistin xurfa wê ji me re got yanî ji wan re gotin kes nêzîkî va nebe û kesek nêzîkî me nebû bi rastî. Em em nizanîbûn heya roj em hatin berdan ê ku li wê derkê hat ji me me dî û got hûn ê em ê we berdin em ê we bidin hevala û heval benda we ne û piştî yakê bi du saeta em birin anîn dan hevala. Ji me re gotin ku min dîmac bûne û salfe ma salfe tiştek tune ye û min giş bûne yek û tiştek yanî nemaye û min ê derkevin. Walla silavê min milet û gişa heye û silavê min ehlê min û hevala û gişa. Ez bavê Azad Ebdkerîm Esman im ê ku di bûyera hevalê Hevdîn Xelef de û ewaya di wê bûyerê de hatin girtin. Di Azad ji xwe endamê asayîşê bû bes welakin a yanî medenî bûn yanî çekê medenî li wa bûn û hatin girtin ev serê heft sala ti agahiyê me ji wa tune bûn. Û ti ilm û elmamê me ji wan tune bûn. Ew car carna di riya kesê ku derdiketin wilo ew her du sala salkê heta ku hinek derdiketin digot wela azad û ela sax in. Bi rastî wextên ku me bihîst ji hevala ku nû azad û ela hatine berdan em gelkî kêfxweş bûn bi berdana wa. Bes kêfxweşiya me narê serî heta ku yek êsîrê me hebê ew kêfxweşî narê serî. Ji ber ew ê ku ana di zindana de ew jî wek layê min in. Nefsa layê min in. Nefsa wî ezabî dikişînin, nefsa wê êşê dikişînin. Em kurd heta kurdik li dinyayê hebê, di girtinê de girtî bê, em kêfxweşiya me tune yê. Û em ê bimînin kurd û her bijî kurd û Kurdistan û her bijî kurd û Kurdistan. Ev qal ya jî rabê em dev ji zimanê xwe naqerin û heta roj ji roj ji emrê me hebê jî Em dû vê kar dû vî karî de bin û dû vê xebatê de bin û em dibêjin serê miletê Kurd tev dî sax bê û em dibêjin çi yekê got musaheme kir bi kesê bi berdana va kesa û bi xebata wana û elamê me bi giştî ê got bûyer bi rojane şopandin silavê me ji gişa re hene. Xwedê ez gelkî kêfxweş bûm gelkî yanî lo kêfa min tê. Ez nema ez nema yeqîn dikim ez lê dinerim ez yeqîn nakim ku hatî. Hingî ez kêfxweş bûm û kêfa min tê ku hêsîr giş bên berdan alem giş li ca xwe bavê xwe vegerin kêfxweş. Ez yanî kêfa min yanî ez çiqasî wesfê bidim min çêk nabe. Erê wela. Elhamdulillah ya Rabbî elhamdulillah. Ji ewilî ji roja ewilî ji roja hatibû girtin min digot ku rok wê bê wê layên bê malê. Wilo dilê min ji min re digot. Min got kengî bê bê malê. Ez hema ez ez nema zan bê zê çi bikim. Ez nema zan bê zê çi bikim wala. Ji kêfa rê. Ez gelkî kêfxweş im. Înşellah hêsîrî alemê gişî vegerin dinya û alemê. Û ez çika Mezlûm Ebdê wan ez gelkî ji wan çika min ji wan re yî. Û Sîpan Hemo û ji Gişarê silav û rêz ji Gişarê. Jî dest te rabe. Êra ra.